Bi rastî li Wanê ev yekem car e ku hemû şaredarên ku di destê CHP'ê de ne dê li vê derê kom bibin. Komxebatekê ya partiya xwe ya CHP'ê ji bo hilbijartina dê bi rê ve bibin. Yanî di çarçowa xebatên hilbijartina de vê komcivînê anku komxebatê dê li bajarê Wanê her dê bi rê ve bibin. Saet 11 li vê derê cîgirê Serokê Giştî yê CHP'ê Seyîd Torun dê kongreyeke rojnamegerî li dar bixe û her wiha dê behsa plan û bernameyên ku CHP dê sê rojan li Wanê bi rê ve bibe bike. Her dîsa saet çaran îro Serokê Giştî yê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu jî dê bigihe Wanê li gel parlamenteran. Ev du sê roj e ku Şaredar û siyasetmedar û rayedarên CHP'ê ji Enqere ji bajarên din hatine li Wanê bi cih bûne, di nava kuçe û kolana de digerin, li gel xelkê diaxivin, guhdariya xelkê dikin û her wiha hêvî û daxwazên welatiyan her tomar dikin, dinivîsin. Li vê derê her wiha CHP dixwaze ku zêdetir piştgiriya Kurdan bikire, dengê Kurdan bikire, lewra li Wanê heşt kursî yên di parlamentoyê de heye anku Wan Bi heşt kursiyan di parlamentoya Tirkiye de tê de temsîl kirin lê belê yek parlamenter jî yê CHP'ê tune ye. Reyên CHP'ê an ku dengên CHP'ê li vê derê ji sedê derdûrê duduyê ye. Pênc kursî yên vê derê di destê HDP'ê de ne, sê jî di destê AK Partiyê de ne. Şaredarî jî di destê HDP'ê de bû lê belê qeyûm ji bo şaredariya bajarê mezin ya Wanê jî her hatibû tayînkirin. CHP çi dibêje, çi dixwaze? CHP dibêje ku Ew dê ew namzetên desthilatdariyê ne. Di hilbijartinên 2023 yên Hezîranê de dê CHP bibe desthilatdar anku Tifaqa Cumhur dê bibe desthilatdar lê belê daxwaza piştgiriyê dike ku dema bibe desthilatdar di destpêkê de pirsgirêka Kurd di parlamentoya Tirkiye de dibêjin ku ew dê hewla çareserkirinê bikin her dîsa pirsgirêkên civakî dê çareser bikin û pirsgirêkên aborî jî. Duhem di nava xelkê de geriyan sovan bi taybetî li vê derê xelk dibêjin ku ewan rabirdûya CHP'ê ji bîr nekirine lê belê weke hilbijartinên rêveberiyên herêmî yên 2019 de dixwazin ku destekê bidin. Lewra li vê derê li Wanê, li Colemêrgê, li Bakur bi taybetî li herêma Serhedê hindek eşîr û malbatên mezin jî derbasî CHP'ê bûne. Yanî gelek ji wan ji AK Partiyê veqetiyane derbasî CHP'ê bûne. Bi taybetî CHP çima destega Kurdan dixwaze di vê pêvajoyê de? Her wiha dibêje ku ew dê vê pergala rêveberiya Tirkiyeyê dê biguherin anku dê vegerin pergala parlamentoyê wekî berê. Her dîsa dixwazin ku namzeteke ji bo serokkomariyê yê ku hevpar destnîşan bikin di vê meselê de. Bi vî rengî dixwaze ku destekê ji Kurdan bigire, piştgiriyê ji Kurdan bigire. Lê belê xelk dê destekê bide CHP'ê. Yan dê nede helbet li gorî gotin û kiryarên CHP'ê di vê pêvajoya 14 mehên ku ji bo hilbijartinê mayîn de her dê ev hineke din aşkere bibe sovan. Li vê derê rewş bi vî rengî ye, hazirî di nava bajêr de hatine kirin. Di nava bajêr de hêzeke zêde ya ewlekariyê hatiye bicihkirin. Her wiha bi vî rengî ye serokşaredarên bajarên mezin yê 11 bajarên mezin ku di destê CHP'ê de ne yek ji wan jî Enqere ye, Stenbol e, Îzmîr e, serokşaredarên wan bajara jî li vê derê ne bi taybetî Îmamoglû, Serokê Şaredariya Bajarê Mezin yê Stenbolê Ekrem Îmamoglû ew duh jî li Wanê bû di nava xelkê de digerê xelk wisa balê dide wî yanî eleqeyeke zêde ji bo Îmamoglû her wiha mirov dikare bêje li Wanê jî heye. Ji xwe li ser van nivîsê li pişt me û yên ku di nava bajêr de hatine bicihkirin dibêjin nivîsek wisa heye bi tirkî dibe Bizim belediye başkanlarımız Van'da anku şaredarên me li Wanê ne yanî li vê derê jî xelkê Kurd hûn zanin gelek li Stenbolê jî dijîn. Îmamoglû bi desteka Kurdan Bi taybetî ya Partiya Demokratîk a Gelan HDP bûbû serok şaredarê bajarê mezin yê Wanê. Ew dixwazin wê hevkariya di hilbijartinên 2019 de her di hilbijartinên 2023 de jî berdewam bikin. Ji ber vê yekê Sovan bi taybetî gav bi gav digerin. CHP bernameyeke nû daye pêşiya xwe dibêje ku em dixwazin hev fihêl bikin, hev helal bikin. Ew kêmasiyên ku ji beriya niha hatine kirin yên ku ji aliyê CHP'ê ve hatibin kirin, ji aliyê dewletê ve hatibin kirin, dixwazin ku wan kêmasî, wan neheqiyê ku li Kurdan hatine kirin, her wiha wan pirsgirêkan çareser bikin. Ji ber vê yekê ew pêvajo dane dest pê kirin, bi taybetî hem di mijarên aborî de sovan hem jî di mijarên siyasî de dixwazin ku van pirsgirêkên ketîne ser hev her çareser bike. Belê em dê bişopînin bibînin ku CHP dê li Wanê kîjan peyaman bide, kîjan mesajên. CHP dê li vê derê derkevin pêş, xelk dê çawa nêzîkî CHP'ê bibit, em ê bi hev re bişopînin.